Rewşa kehrebê nas bikin li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê rewşa kehrebê çi ye di vê demê de? Rastî rewşa kehrebê ji xwe ez bawer im li ber çava ye. Yanî her kes taybet jî sazî ragihandinê tim bal dikişînin ser cihê spasiyê ye. Ji xwe herêm yanî rewşekî em bêjin dikarê bêjin di krîzekê de jiyan dike. Yanî herêmekî wilo berfere muhtacî zêdeyî 1300 megawat ye. Piştî êrişê Tirkiye li ser Swêdiyê û her kesê dît bi balafirên şer yanî êriş kirin. Swêdiyê yanî bêjin temametî ji kar derket, sedî notê wê ji kar derket. Bendava Tişrînê jî ji xwe ev seranserî nêzîkî wextî sê meh derbas bin yanî em dikarin bêjin 80 roj çêbûye. Ew jî ji derveyî kar e û êrîş ser tê li ser berdewam in. Tiştê ku em dikarin çêkin li tevayî Bakurê Sûriyê nêzîkî sed heta sed û em dikarin bêjin 103 megawat e yanî teqrîben 10% ji ihtiyacê herêmê kehreba tê çêkirin. Fe bêguman ev wê krîzekî xwe re bînê. Ev kehreba heyî jî em dikarin bêjin taybet herêma Cezîrê ji ber ku herêmekî berfereha û cihê çêkirina kehrebê Swêdiyê bû. Swêdiyê jî ji xwe niha me got yanî êrîş ser hatin kirin û ji milê sedê jî 60 megawat em dikarin bidinê yanî 124 saet e. Û herêma berfereh meselê av xwarinê meselê em bêjin firne ne aş in hinek nexweşxane saziyên tenduristiyê yani cihê wilo stratejî em dikarin wan bikar bînin ji bo milet jî rastî kehrebe yani em dikarin bêjin kehrebe tune ye eger cihekî saetek saet hebe jî li gorî me li gorî pêdiviyê milet ew ne kehrebeyekê em didinê de kehrebekî pir kêm e. Feroşa kehrebê bi vî rengê bi kurtasî min xwest bêjim yanî herêm di krîzekî kehrebê de jiyan dike.